Ji bo vê geştê cuda ji gelek geştên dîtir e. Heyfa Doskî rojnamevan û çalakvan di biyavê jinan de û dîsan kadira Partiya Demokrata Kurdistanê bi xwe ji digel min e ku ew jî ji wan kadiran e yên ku gilî rexne hebûne tevî ku partî rêjeya afretê zêde kiriye ji 10 bo 15 sedê di serkirdatiyê de û herwesa 25 sedê beşdarî lê di vavartinê de di xwe berbijêrkirinê de gilî hebûne, kêmasî hebûyne, hind li ser hesaba hindan bûyne mendûbên kongreyê. Ev ê mijarê û çend mijarekên dîtirê dê digel Heyfa Xanê behs kin. Heyfa Xan gelek bi xêr bê. Zor spas. Pêşî me axift gelek rexneyên te hebûn, gilî hebûn, serinc hebûn. Min divêt hindekî bi rewş, reşkawî wekû kadireka partî behs li wan kêmasiyan bikî, wan rexneyan bikî yên ku li dev we ne wekî kadirên partî. Serinca te serbarî hemî ew gurankariyên ku hatine kirin peyrew û programî de deynana çend saziyên dîtirê. Serinca te bo kongreyê partî çi bû? Belê. Rastî biya vê em bijîn nivêsîna babetên me li ser taybetî kongreyê partî, kongreyê 14 gelek hêvî me yê dihên rastî ku dê kongreyekê wesa bîtin her çende ev roja dimahîkê ye ji kongreyê 14 Partî Demokratî Kurdistan. Em ta radekê baş yê berê xwe deynê di van pêvajoyên siyasî de kongreyek ser astekê baş hate pêkînan yanî bê arîşe û bê hemî şêwazekî kongre bi silametî û şêwazekî gelekê baş hate bestin û hate encamdan ev e dilxweşiyek û me bi giştî wekû carê xelkê parêzgeha Duhokê wekû ser astê partayetî jî wekû kadirên Partî Demokratî Kurdistan. Ev e cihê dilxweşiyê ye. Lê xala dîtir ya min divêt ez bêjim di qonaxa ya hilbijartinan de dilgiraniyek bû me pitiriya ew kewadirên ku me xwe berbijêr kirî ku çendîn sal e hîviyet me bûn ku em bibîne endamên Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan çunkî em yê di nav qaîdê partî de em ê di nav organên hizbî de kar dikeyne ve di nav tex û çînên civakî de her qurbaniyek her pêngaveka me havêtî her bizaveka me kirî ji bo hindê bûye ku em bişên ser rêbaza Barzanî û partî em bişên xizmeta gel û miletê xwe bikeyne ve. Hîviya me hemî ev e bûye. Lê piştî em keftîne di nava hilbijartina de ev milana peyda bûye di nava em bijîn berbijarên partî bo kongrê 14 şêwazekî dîtir yê em bijîn waqiekê dî hate pêş. Lê piştî hilbijartinan me berê xwe dayê dilmaniyeka gelek a mezin kete di nav pitiriya kadira bi hîvîbûnek peyda bû di nav gelek kadiran de bi taybetî ev ê nederkeftîn. Her çend e tiştekê gelekê siruştî ye ku meqûl nîne hemî kadir her kesekê xwe berbijêr kirî dişte kongreyê yan dê derkevî dê serkeftî bît. Baş e derkeftin û dernekeftin tiştekê asayî ye. Bes wekî afreteka partî kadireka diyar e partî parêzgeha Duhokê min divê tu bûm behs bike. Ji aliyê berpirsyarên partî ve, berpirsên organên partî ve çi rêgiriyek hebê? Me berê xwe dayê yanî em ê di nav hêvênê karî de, di nav em bêjîn di nav şûlî de, di meydana ya em bêjîn germe germa ku em dê çawa şên xelkî qane kein, dê çawa îne di nav partî de, di nav rêkxistinê de, di nav heykelê şûlî de. Em ê di vîrê de û em berê xwe bideynê berpirsekê partî, kesekê dîtir yan jineka dîtir yan Heta zelamekê dîbînît berbijêr ket û bibite êkiş kesên serekî nava hilbijartinan Ser çi esas? Ser esasê ku yan xwedan eşîrekê gelekê mezin e yan parekê gelekê mezin e. Hey evê dilgiraniyê bû me hemiya peyda kir. Taybetî di roja dengdanê de her organekê hizbî li her deverekê dilzariyek peyda bû lê me em bijîn şerê hilbijartinan her kir her me berdewamî da hilbijartina Çunkî me ageh hemiya aş ê ku du hebûye yanî wekî baznekî fitriya organê hizbî peywendî. Te ragirim yanî ewa ku serkirdatiya partî behs lê dikit û taybet di vî kongreyê de bijit berpirsyarên me li Badînan hem aheng nebûyne egerên dilsarbûna kadirê me bûyne ke wate rast bûye. Ta radekê baş her kesekî bi xwe dikir. Yanî bo nimûne berpirsekê êkê bîtin di nava parêzgehekê de pêtivî ye balansekê ragirîtin piştevaniya hemî kewadira bikete ve û hemî berpirset hizbî bikete ve. Ev e gelek geleka kêm bû. Yanî me pirêjeka geleka kêm dît. Yanî me xwe bêxwedan û ez bêjime te. Bêdesthilatî di nava hizbê de. Dilgiraniyek gelek gelek bo me hemiya peyda bûve. Lê her çende dî çîne wê pirsê jî. Lê pişt kongreyê de ev guriniyet hatî nekirin careka dî hîviyeka dî me peyda bûve. Şiwana çi gorankariya hîvî bûwe peyda kirin bo nimûne? Ji bilî ku navek bijin navê Encûmenê Serkirdayetiyê bête guherîn bo Komîteya Navendî? Nexêr, xala gelek geleka giring bo min ew bûye ku her du salan dê konferans hêne kirin di hemî organê hizbî de. Ev e pêngaveka gelek a baş bû. Serokê Partî Demokratî Kurdistan ev pêngave havêtî bû çî? Çinkî ez bêjim destê xwe dana ser birîna gelek kadira. Û tiştê xala ji hemiya giringtir jî ew e endamên partî, layengerên partî pitriya wan ew bûne ku hez û hêvî hene bêne di nav rêzên partî de. Hilbijartinan de ev e gelek gelek sar bûbû. Lê piştî evadî peyda bûye ve ev biryaranî û ev peyrew û programê hatiye dariştin û dîsan em bêjin rastvekirin tê de hatiye kirin. Ev du sal in ku konferans dihêne kirin hêviyeka dî bo me hemiya peyda bûve. Ber çi çunkî diyar e hêşta karwanê yê xebatê yê berdewam e. Baş e. Taybetî bo afretan ez diyar bidin hilbijartinan de ev bêjin kadirên partiyên ku di saziyên mîlî danin hikûmî danin kar dikin û dîrîniş meydana kar û xebata siyasiya partî berbijarkirina wan a ji hîn dilgiran kiribîn ez bawer im. Kekê Ezîz tu zanî çawa ye yanî rast e ew jî kadirên partî ne yê em bêjîn li rêveberî û daîrên hikûmetê de kar dikin. Lê pêdivî baye pêdivî baye rastî berpirsên êkê li parêzgehan ez ê bêjim. Çunkî demê me peywendî serkirdayetiyê kirî gelek heval û biraderê li wê rê got me ageh ji vê çendê nebûye ev ê li parêzgehan hatiye kirin. Ev reftar û ev pêngava li parêzgehan havêtiye havêtin bi hîç rengekî ewana ageh jê nebûye we diyar e negihiştiye li goreyê berjewendiya van nebûye. Ev e li gelek parêzgehan ev çende peyda bû. Ji ber hindê jî ez bêjime te eva ku ez bêjim serastê yê parêzgeha Rîday dilgiranî gelek peyda bû çunkî bû çî kesekê yê li cihê yê li cihê biryardanê Bo dê înî kesek nav organê hizbî de dikeye milmilanê ev milmilane dijwariyeka geleka peyda bû. Ageh ji vê nebûye. Bes ageh jê nebûye çunkî me. Axir çawa serkirdayetiya ma beyna 150 kîlometre hende bê ageh ji organê Lê bes ez nuqte xaleka dî bêjim. Ev vekirina mektebên rêkxistinê li her parêzgehekê ha dê vê xalê bo me çareser ketin. Çunkî gelek cara gel serokê hizbê bi xwe ji bo hemî Ev gelek gelek muhîm e ew dilxweşiyek bo me peyda kir. Boçî heta nûke kadirek neşêtin berpirsê êkê yê liqekê bibînîtin. Ev e tu zanî dilgiraniyeke bo me hemiya peyda bûyî. We nebûye we neşiya gelek gelek sar bûye gelek kêm bûye. Boçî qonaxa helbijartinan. Bo me bi nimûne bijî dîtina berpirsê leqekê bû te ku kadireka fi'lî bêjin kara zehmet bûye pêştir. Bo min gelek av zehmet bûye. Ber çi çunkî taybetî di qonaxa helbijartinan de hindek kes hebûne palpiştiya wan hat kir lê em evên dîtir bi tenê li ser astê civakî me kar dikir. Steyfa eger bi kurtî bersivan bidê zêdekirina rêjeyê bo 15 sedê bijin di komîteya navendî de ya jinê hîn çend dilxweş kirine 25 sedê hîn beşdar bin we aliyekê dî ji min û te behs kir deh ji endamên komîteya navendiya partî bijin îstîsnaî hatin dayînan te behs kir jin di nav wan deha de nebî her çend biryara serokê partî bî lê vê jî hîn dilgiran kirine. Tu zanî kesekê karîzma bîtin karîzmayekê siyasî bîtin li hemî cîhanê biryareka wesa bitetin me rêza bo hey we diyar e li gor berjewenda hizbê û Partî Demokratî Kurdistan e. Ku biryareka hekîmane bit besîn xwe mexdûr bînin çar lê em evê çendê bêjîn aye me afret nebûne mekteba siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan ku ev rûke ew jî biçine nav komîta navendî de. Belê me hebûne bes boçî ew afret nehatine neçûne komîta navendî nebirine wêrê da ku hinde afretê dîtir evêt ku bivên bigihine serkirdayetiyê bigihine em bêjîn mekteba kargêrî darayî ya Partî Demokratî Kurdistan a eve da çine cihêt wana me ev ev xale hebûye. Bes xaleka dî tu delî vir de min ev çar berpirsên anku kargêrî diêne danan boçî êk ji wana afret nabîtin. Hêviya me ew e. Mekteba siyasî me re ma. Belê, çar kes diêne danan, boçî êk ji wana afret nebîtin. Yanî êk ji daxwazêt me bû, Serokê Partî Demokratî Kurdistan û dîsan cêgirên partî hizreka dî nêrîneka dîtir li beşdariya afretê bikene ve zêdetir bîne cihê di biryardanê de Partî Demokratî Kurdistan. Gelek spas. Heyfa Doskî rojnamevan û çalakvan dîsan kadira partî li parêzgeha Dogê ku tu digel me de bûyî. Zor spas bo ser hincû têbîniyên te.